Pê ve behsa bûyerên yan jî doza bûyerên Kobanî tê kirin. Niha dibe ku gelek pirs di serê gelek kesan de hebin. Çi ne bûyerên Kobanî yan jî çima doza Kobanî li Bakurê Kurdistan li Tirkiyê bi rê ve diçe? Em ê bi riya vîdeoolekê bi kurtayî balê bikişînin ser çima ev doz, doza mezin, serekî bi navê doza bûyerên Kobanî tê binavkirin. Eger were bîra we em ê vegerin sala 2014an. Ji şeş heta heştê cotmeha sala 2014an bûyer çêbûn li pirraniya bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê li 129 bajar û bajarokan. Ewqas bajar nînin lê piraniya wan bajarok bûn. Xelk rabûne ser piyan. Çima rabûne ser piyan? Wê demê şerê DAIŞ'ê bû li Kobanî li hemberî şervanên YPG'ê. Şer ketibû qonaxeke gelekî metirsîdar. Êdî DAIŞ zêde berevpêş diçû. Rewş li Kobanî gelekî têk çûbû. Dewleta Tirkiyê sînor girtibûn, nedihişt tu destêwerdanek di wî şerî de ji tu aliyan ve were kirin. Di wê navberê de danûstendin di navbera HDP û hikûmetê de hebûn. HDP daxwaz ji hikûmetê dikir deriyên sînorîn ve sînorî vekin, sînoran li pêşiya xelkê sivîl vekin û destêwerdanekê bikin, nehêlin şer bigihîje wê astê ku Kobanî bibe şikestinek. Ew hevdîtin, ew danûstendin hemû bê encam man. Di dawiyê de HDP çi kir? Daxwaz ji xelkê kir, hem HDP hem jî KCK'ê wê demê daxwaz ji xelkê kirin derkevin kolanan nerazîbûna xwe nîşan bidin bi awayekî aştiyane. Lê ew xwenîşandan sînorên aştiyane wan xwenîşandanan derbas kir, bû alozî û şer pevçûn di navbera xwenîşander û hêzên ewlekariya dewletê de. Me got li 129 bajar û bajarokan bûyer çêbûn ji şeş heta heştê cotmehê berdewam kirin wan bûyeran. Li gorî ku tê gotin yek ji amaran ew e ku 50 kesan di wan aloziyan de canê xwe ji dest dane hatine kuştin. HDP dibêje 34 ji wan endam û alîgirên me bûne ji aliyê hêzên ewlekariya Tirkiyê ve bi guleyên hêzên ewlekariya Tirkiyê ew kes hatine kuştin. 682 kes birîndar bûn di encama wan bûyeran de, 323 kes jî hatin binçavkirin. Lê gelek bajar û bajarok jî zirar û ziyanên mezin dîtin, bi taybetî dam û dezgehên hikûmî, avahiyên dewletê, avahiyên hêzên ewlekariya dewletê, hindek marketên ku dihate gotin ser bi aliyê desthilatê ve ne yan jî nêzîkî desthilatê ne xwediyên wan û gelek deverên din bi vî awahî ji aliyê xwenîşanderan ve hinek jî ji aliyê hêzên ewlekariya dewletê ve hatin şewitandin, hatin rûxandin, zirar û ziyaneke mezin çêbû. Ji wan kesên ku hatibûne binçavkirin 82 hatin girtin, biryara girtina wan hate derxistin. 108 kes ji wan îro di vê dozê de ku weke doza bûyerên Kobanî tê binavkirin, têne darizandin. Selahedîn Demîrtaş, Fîgen Yuksekdag hevserokên HDP'ê yên wê demê jî di nava wan 108 kesan de ne. Dosya kengî hate vekirin yan jî doz kengî hate tomarkirin? 25 meha nehan sala 2020an. Bûyer sala 2014an çêbûbûn. Lê doz ev gilî piştî şeş salan hatiye tomarkirin û di 25ê niha 2020an de hate tomarkirin ji wê rojê û heta îro jî darizandin berdewam dike di dosyaya bûyerên Kobanê de. Bi kurtî mirov dikare bi vî awahî vê dosyayê pênase bike weke Şewket Herkî jî got hîna proseya darizandinê berdewam e.